Îro ro ev bûyerê li Kurdistana Îranê çêdibe, bi rastî tîn bîra me wexta serhildana Qamişlo çêbû di 2004 de ew jî dest pê kir. Îro ro wexta destpêkiriyê davên jinê Kurda li vê Kurdistana hanê ji xwe wê serhildan çêbû. Em bi hêvî ne ev serhildan berdewam bike. Belkî mafê Kurda li wê dekê jî wek li vê dekê ana Kurdistana Başûr jî di pêk bên. Bi rastî ev dewletê dagirker ji ser Kurdistanê ji her çar parça daîmen wek DAIŞ destê xwe davê Kurda li wê dike jî rejîma Îranê jî Kurda bi dar ve dike û îro roj jî li Mehabatê wê keçika Kurd wexta bi dest davêjinê ew jî nîşaneke û Kurd divê rabin ser xwe li her çar parçeyê Kurdistanê. Ev emeliyakî çêbûyî wê bibe serhildana Kurdistana Îranê wek serhildana Qadî Mihemed pê rabû. Bi rastî ev tiştê ku çê dibin îro li Kurdistana Îranê li paytexta Kurdistanê Mehabat ev bûyera ku çê dibe bi rastî ji nameyeke ji nameyê Qazî Mihemed in. Qewîtiya Qadî Mihemed ku îro li Kurda kirî bi rastî ji Komela Mehabatê heta ro Erînazê wê hemû yek be. Ev îro qewîtiya Qazî Mihemed em bi cî tînin. Wê şoreşeke Kurdî rabe wê Komara Mehabatê nû xwe bi xwe nû bike. Em bêvînê çi kesê miletê Kurd ku îro piştgiriya şoreşa Kurdê me li Îranê bigirin. Înşallah ev muzahera doh çêbûn cêşa Îranê bixînin û heqê Kurda bistînin.